تۆربەیەکی دژەزێر. ڕۆژێکێ جوانێک وەختا دچە حەجێ li Kabeyê timî vê duayê dike. Ey Xwedao, ey alîkarê rastî û durustan, ey destegirê kesên xweşheraman diparêze. Xwedayê min, ez hemd û sena ji te re dikim. Ev halê vî ciwanî bala her kesî dikşand. Rojekê hecacek jê dipirse, qurban ma xêre tu timî eynî duayê dike. Ez 7 sal berê wek îro dîsa li Kabeyê bûm. Min torbeyekî têde 1000 hebzêr hebû dît. Min di hundirê xwe de got, naxêr ev ne aydê min e. Min dît zilamekî bi dengekî hêlî gazî dikir. Ey gelî Müslümana, min torbeyekî xwe li vir wenda kir, gelo kesî dîtiye. Hey xalê hecî, xalê hecî, torbeyê te yekî çawa bû, di hundirî wî de çe hebû gelo. Wî zilamê hanê got, torbeyê min rengê wî spî bû û têde 1000 hebzêr hebû. A torbeyê te vay xalo, aş tere torbeyê te. Zilamê ha gelekî kêfxweş bû. Hema derê torbe vekir û 30 hebzêr jê derxist û da min. Min wî pereyî koleyekî gelekî şek û jêhatî kirî. Rojekê wexta ez bi wî re diçûm, ji hember de 3-4 heb kes dihatin. Kole ji min re got, ez benî, ez lawê Emîrê Farsê me. Evên ji hember de tên hevalên bavê min e. Wê bixwazin min ji te bikirin. Tu însanekî baş e. Min kêmî 30,000 zêrî nefroşe wan. Min jî ew bi 30,000 zêrî firot. Bi wî pereyî min hinek dikan kirîn û ez pê gelekî dewlemend û zengîn bûm. Rojekê hevalê min hatin dora min û xwestin min bizewicîne. Yekî ji wan got, malbateke dewlemend heye. Keçikek wan ya rind û baqil li gorî te heye. Bavê wê rehmet kiriye, ka em wê ji te re bixwazin. Min jî got, dibe maçima nabe. Nîkah hat birîn. Cihizên wê li deveyan bar kirin û anîn. Di nav cihizan de torbeyekî pir bala min kişand. Min ji xanima xwe pirsî, ev torbe çi ye? Di vê torbeyî de 907 zêr hene. Bavê min ê rehmetî ev torbeya li hewşa Kabeyê wenda kiribû. Xortekî ev torbe dîtibû. 30 hebzêr dabû wî. Ê mayê jî hedyeyî min kir. Dêmekî ew zêrên min dîtin rizqê min bû. Heger ew zêrên ku li Kabeyê dîtin min nedabûya xwediyê wî, wê li min heram baya. Feqet anha bi rêya helal gihaş min. Ji bê rojê û pê de ez timî hemd û şukrê Xweda dikim.